Ez ê îro ji we re behsa ciwanê Kurd Aras Hemo bikim. Aras li ser asta hemû Elmanya de pêşbirka ajotina piskilêtan de yekemîn derket û bû şampiyon. Aras ji gundê Şebek Ekra de girêdayî 40 axa ye li herêma Dêrîka Hemko. Ew ji sala 2007 ve li taxa Enteriyê yanî sala 2007 li taxa Enteriyê ji dayik bûye li Qamişlo. Ji sala 2012 ve heta 2016 li Duhokê maye. Sala 2018 li gel malbata xwe çûye Almanya û niha li bajarê Trier dimîne. Aras 650 kîlometran bi piskilêtê qut kirin. Riya wan dirêj bû, ji Almanya dest pê kirin. Çûne Fransa, ji Fransa çûn Luksemburg, ji Luksemburg çûne Belçîka û ji Belçîka jî vegeriyane Almanya û Aras bû yekemîn. Aras Hemo ji bajarê Trier li gel min e, şampiyonê ajotina piskilêtan. Aras pîroz be bi rastî, her hebî. Kêfa me hat. Xweş e ne mirov bibe şampiyon yekem derkeve. Erê wala gelekî xweş e Dilbixwîn. Şev baş e Dilbixwîn, mamoste Dilbixwîn. Navê min Aras Ebdulhadî Hemo. Ez ji gundê Şevek im, ji Qamişlo taxa Enteriyê dayik bûme. Aras tu ji kengî ve şofêrê bêjim şofêrê piskilêtan î? Ji kengî ve piskilêtan dajoyî? Wala ez çûçik bûm, ez Kurdistanê, ez elimîm û ço ez ewlo ez yanî serxetim bûm û dûra ez hatim Almanya û wilo dûra istazê min gota min lazim e tu kel meke û tu alî me bike. Aha, te te di nava kulûban de cih girt yan te tenê ji mal dest pê kir û te got ez dixwazim tevlî wê grûpê bi yanî piskilêtan bajom? Stazê min gota min got were min re were tu gelekî zanê û ez çûme ser cebela, cebela ez gelekî wilo saetek û nîv ez wilo wilo gelekî xuta 5 kîlometr bê ez wilo gelekî ez çûme banî û dayika min û bavê min gelekî arîkariya min kirin û gota here û erê wala wilo. Aras hûn çend kes we çend kesan piskilêt ajot? Em 300 bûn, yanî xuta me em belişîn, em 300 bûn û dûra xuta min gihane rexê Bencîka wa de wa de Fransa û kêmtir bûn li nû nema dikarî bûn got em ê vegerin û westiyan gelekî û ez ê xuta ez gihame Bencîka min got ez nema dikarim wa got na lazim e tu çêkê û dûra min got xem nîne bo ez ê ez ê vaytek yanî wilo got ez ê Berdewam bikî. Berdewam kim. Zehmetiya wê çi bû? Meselen 650 kîlometran te piskilêt ajotiye. Erê wala Çar welat te derbas kirine. Aras ne hindik e. Çi zehmet bû? Zehmet bû, gelekî germ bû û gelekî gelekî û gelekî kaş bû, kaş gelekî çiya ez vana yanî wilo gelekî çê çiyawa. Ta germ bû û gelekî em 300 bûn gelek bû lazim çekî hêdîka bajonin û ne wilo gelekî em bajon wilo. Çend rojan dirêj kir? We çend rojan dirêj kir Aras? Mehek. Mehekê. Mehekê her hûn di rê de bûn? Na na isbuekê. Isbuekê. Heftakê çend heftakê her hûn di rê de bûn. Her we piskilêt dajot. Eywa. Saet 9, saet 9 sibê em belişîn heta saet 6 êvarî em em lo dest pê ketin û dûra heta dûra me em gihane medresekê hej me hebûn xwarij me re çêdikirin wê de em dirazan û loke cihê weke halekê bû halek. Aha aha. We çi xwarin ji we re çêdikirin? Mesela te çi xwarin dixwar? Walla herro mekeron. Mekeron. Ha, mekeron, mekeron xweş e. Aras ez jî bolognese ne? Bolognese xweş e, mekerona bolognese. Bolognese gelekî xweş e. Dolme û sarme mamre te nedixwar. Yanî diya te neda te negot kurê min va vê xwarinê jî bi xwe re bibe belkî ji te re lazim be. Na na min ciya xwe axîrê min sebtê dît heta sebta were û dûra min tiştek min xwe re nebir bes şekir min gelek şekir xwe re bir. Şekir? Erê leno xuta Taqa ji bo enerjî bide te ne taqa bide te. Aha. Rojê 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 te çend saetan piskilêt dajot? Saet saet 9 heta saet 18 yanî saet. Çend saet bûn? Şeş. Şeş her bê bê ku rawestin yanî li ser hev li ser hev te çend saetan dajot li ser hev bê bê pauze. Saet saet yek heta saet 13 pauzekê tenê bû lazim em pauzekê tenê bikin yanî îstîrahekê tenê. Aha. Û dûra heta saet 18 lazim e ev îstîraheke tenê ye. Tu wekî din tu sporê dikî Aras ji xeynî ajotina biskilêtan? A. Futbolê? Futbol ya. Profesyonelî yan amator? Erê. Ah profesyonel ya. Aha. Tu di biskilêtan de şampiyonî di xwendina xwe de çawa yî? Ez xwendinê jî temam ez sefê niha em xilas kir ez çûme sefê deha niha. Aha. Ser xêrê be. Tu yê çi bixwînî dema pêş te li unîversîtê li camieyê? Wala min got ez ê min got ez ê yanî medrese kemilênim û dûr ez ê bilkê ez herime yekî futbalekê ez bime 18 ez herime dewletekê û lo ez Her serkeftî her serkeftî bî Aras kêfxweş bûm û şampiyonî bravo ji te re. Xortekî şîrînî jî ha. Sam maşallah Xwedê gêncên weke te zêde bike. Aras Hemo şampiyonê ajotina piskilêtan ji Almanya ji Trier. Gelek spas. Bijî. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja mala we ava be we temaşe kir heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de û bi xatirê xwe.